Rêxistina Heşdî Şebî bi hêza Iraqê re cihê xwe di şerê dijî DAIŞ de girtiye û beşdarê gelek operasyona jî bûye. Heşdî Şebî wek milîşeyên Şiîyan tê nasîn û di dawiya sala borî de civata nûnerên Parlamentoya Iraqê yaseyek derxist û gorî vê yaseyê Heşdî Şebî bû beşek ji hêza ewlekariya Iraqê. Pirsa herî pêş dikeve ew e ku gela xelkê Sunnî yê li Iraqê vê rêxistinê çawa dibînin? Doktor Dager li Washingtonê di konferansek de hewl da ku bersiv vê pirsê bide. Nêrîna Sunniyan li hember Heşda Şebî erênî ye. Ji ber ku alîkariya wan kiriye. Lê di heman demê de Heşda Şebî li herêmên wan bimînin. Di operasyona rizgarkirina hind herêmên Sunniyan de Heşda Şebî cih negirtiye. Dema em pirsê ji Sunniyan dikîn kanê hûn dixwazin Heşda Şebî li herêmên we mayînde bibin? Ew dibêjin sed sedê em vê yekê naxwazîn. Gelek pisporên siyasî jî bawer dikin ku hebûna Heşdî Şebî li Iraqê hêza Îranê xurttir dike. Bi nerîna min piraniya desthilatdar û rêveberên leşkeriyên Amerîka baş dizanin ku bandora Îranê li ser Iraqê heye, bi taybetî bi riya Heşd Şebî. Iraqê jî bi awakî erênî pêşwaziya alîkariya Îranê kiriye. Bi nerîna min ev yek bandora Amerîka kêm dike û em bixwazin nexwazin Îranê li wir cih girtiye. Şerê dijî DAIŞê ve demek gelek dirêj e berdewam e û hêzên koalîsyonê jî bi firokeyên xwe yê ezmanî di vî şerî de cih girtîne. Tê bawerkirin ku paqijkirina hêza DAIŞê ji axa Iraqê demek dirêj nastîne. Di vî şerî de Îranê jî bi taybetî bi hêza Heşdî Şebî cihê xwe girtiye. Û Doktor Dager dibêje ew bawer dike ku Îran gelek sûdê ji DAIŞê verdigire. Eger ku Îranê DAIŞ ava kiribe, her çende min bawerî bi vê yekê nîne jî, lê Îran gelek sûdê jê werdigire. Ev tişt hemû bi hêzê tê avakirin. Hewa bawer e ku Îran ji bo piştgiriya Şîeyan bi cih bûye yan jî ji bo berjewendiya xwe. Îran hêza Şîeyan bi kar tîne da ku bigihin armanca xwe. Gelek pisporên siyasî bawer dikin ku hebûna Heşdî Şebî li Iraqê hêza Îranê xurttir dike û gelek aliyan jî hîn dijî Heşdî Şebî helwestekî xurt diyar nekîne. Lê belê welê xuya dike ku di pêşerojê de hebûna Heşdî Şebî li Iraqê yê bibe sedema nerazîbûna gelek aliyan û her wiha yê di rojeva Iraqê de yê bibe destpêka xalekî nû.